Îro bi rastî îro em weka partiyeka Êzidiya siyasî em jî banga xwe digihîn her însanekî me îro karibê li xelkê me ya Efrînê derkeve ji ber ku îro dewleta Tirk li her awayekî her awayekî xerab xwe nêzingî Êzidiyê me û bi tevayî bi rastî îro şehîdên me îro îro şehîd ketîn li Efrînê de tirbê wan î xera dike ev tiştê herî barkêş e îro. Dewletê navnetewî îro çê re tên qebûlkirin çawa karibin îro destê xwe digihînin van pakrewana van însanê îro xwe li ber axa xwe de dayîn şehîd kirin xwe li ber netewa xwe de xwe li ber kurdîniya xwe de îro şehîd kirin îro careka di wan tirba yani tiştê herê ê barkêş e li ser xelkê me Efrînê tê û ser êzidiyê me îro îro li Efrînê de mayîn belkî nikaribin heta navê xwe bêjin em êzidî ne îro malê wan xera dikin îro ez bêjim te erdê wan talan kirina cihê wan himê difiroşin wan li ser ola wan derbasî ola îslamê tê dikin yani îro ev tişt nayê qebûlkirin li aliyê însanî de di aliyê ê dewletê di nav netewî lazim neyê qebûlkirin. Û banga xwe em dikin her însanek îro xwedî li van însanê me li van malbatê me derkeve li van go îro çawa gorê şehîdê ê me xera dike îro çawa van gorê van pakrewana van însanê îro xwe li ber netewa xwe de xwe li ber ola xwe de xwe li ber miletê xwe de şehîd kirî wan tirba îro ev tiştê herê DAIŞ jî ev şixul belkî nekiribûn îro mixabin Erdogan van şixulê xerab dike. Îro em jî banga xwe digihînin her însanekî li însanê xwe xwedî derkevin li netewa xwe xwedî derkevin li van însanê me îro xwedî derkevin îro li van malbatê me li Efrînê de mayî û di van malbatê me îro li alê Lubnanê de mayîn em lê xwedî derkevin em weka hizbê siyasî em weka êzidiyê îro li Şingalê de mayîn em weka Banga xwe digihînin Êzidiyê me yê yê di Ewropa, Meclisa Şingala ji derveyî welat, Meclisa Şingarê a li vê derê. Îro em li van însanê xwe xwedî derkevin. Ew jî belkî her ro telîfonê wan miletê wan re ne ji ber baweriyeka wan miletê wan ne îro em karibin li van însanan dikin. Banga me ji ji Meclisa Ruhanî, ji ji Mala Mîra, Bêdeng nemînin li ser van êrîşê dewleta Tirk îro ser Êzdiyê me Efrînê ew jî lê xwedî derkevin. Îro em zanibin miletê me zanibê îro mala mîre heye, miletê me îro zanibê mecliseka ruhanî heye. Îro ew jî ber li miletê xwe lazim xwedî derkevin û însanê me îro bêje ez reîs eşîrê me jî lazim e li miletê xwe de derkeve ji ber îro miletê wan îl bin destê hova de li bin desthilatdara A DAIŞ de li bin desthilatdara Erdogan ji serkirdeyê DAIŞ de ye. Îro daxwaza me ji her însanekî bêje ez êzidî me, li miletê xwe xwedî derkeve, li însanetiya xwedî derkeve. Em van însanê xwe ji destê van hova derînin, van însanê xwe em careka din vegerîn çil Şingal bê, li her alî de kî alî bê mişkil ne bes em ji destê wan em karibin ji aliyê dewletê navnetewî ve, ji aliyê munezemeyê însanî ve em karibin van însanê xwe Em derîn ji wê derê em lê xwedî derkevin. Ez jî weka dayikeka şehîda daka şehîd Şoreşê Şingalê mesela nav kar û xebatê di rêxistinê de li meclisa jin tajê de cihê xwe digirin. Rastî jî niha ev dewleta Tirk divê bi Tirsa û gefa me hin Êzidiya tune bike. Ev di sê roj in li berdewam mesel ev miletê Êzidî li Efrînê û li Rojava mesel li giştî Rojava êrîşê di wî li ser heyne. Ne bi tenê li ser meselen esker heyne jî li ser Sivîla heyna li ser qib û mezargeha heyna nizanim çi mesel xwesteka wî çiye ji xên tinekirinê êrişî qib û mezargehê di Êzidiya dike û hemû ka hildiweşînê û qib û mezargehê di Êzidiya ji kokê radike. Bahwerê dike vî rengî Erdogan bahwerê dike haka Êzidiya ji kokê rake ji xwe ew xew ne jî ne mesela. Weke xeyala wî ye wisa û dest nakevê jî. Çi bike bi dest nakevê vî dînî bi tune bike û bi dînê Êzîdiya dînekî î berî her dînê dinyayê î haya û î qedîm e û ji mêj e ne mesela dînekî misal wisa î weka bişirî wan jî ka ev dînekî pîroz e ev dîn tune nabê navê vî dînî winda nabê ti car û ti cara ev dîn winda nabê. Û hetanekî de yek êzidî heye jî ne terka axa xwe din, ne terka mala xwe din, ne terka a şehîdêt xwe din, ne terka soza heke ji Tawisî Melek re dayîn li pî wê sozê ne li pî rêya Tawisî Melek in û Tawisî Melek ji bîra nakin êzidiyên me û dest ji dijmin re danayîn ti cara serê xwe jî re ji dijmin re natewînin. Û dijmin çi bike nikare vî dînî tune bike. Bi Xwedê niha peyama mesele ji a me weke dayikê Şingalê hîviya me û daxwaza me ji jinê Êzidî di Efrînê re haya ew ti cara teslîm nebin û nebîjin wela zarokên me şehîd ketin mala me xera bû ne. Lazim e li pî şopa wan şehîda ew dayik tola wan şehîda hilînin. Çi bi meşê dixwe, çi bi civînê dixwe, çi bankirina haka meselen banî Tawisî Melek bikin. Berî her tiştî banî Tawisî Melek bikin û serê xwe ji dijmin re daneynin û xwe kêm nebînin û ne bîjin em jin in. Wele beriyê me digot şêr şêr e çi jin e û çi mêr e rast e jî. Bi rastî levhilanîn gelek e û bi rastî berxwedanî gelek e. Bi rastî hecê li ber xwe neda kes nikarê dibêje barê ketî rast e li erdê namînê bes haka min barê xwe ketî ranekir kes nayê ji min re ranake. Bi rastî haka em ji xwe re nekin kes nikarê ji me re bike. Lazim e berê em serê xwe ji dijmin re daneyin dûranbanî hineka bikin. Em berê li ber xwe bidin dûranbanî Hinek dewleta û tişta wan bikin heta dinyayê banî dewleta bikin û birevin û pal bidin dewlet ji me re nakin. Heke me li ber xwe da ji xwe dijmin jî wê ji me tirsî lazim e em dijmin bitirsînin ne dewlet dijmin bitirsînin.